Gel berêz Lîwa Sebah Salih Seîd, şarezayê serbazî û nûnerê berê yê Iraqê li NATOyê payekê rastexwe ku duhokê dij gel min dabû ez ê behs bikim. Cenabê Lîwayê gelek spas ku hûn gel me dane. Ev e 33 roj in zêdetirî 500 hêrişa ji aliyê grûpên ji yasayê derketî ver ser Herêma Kurdistanê hatîne kirin. Carê li destpêkê ez ser rewşa Herêma Kurdistanê pirawestim. Piştî 33 roja hîn pêşbîniya çi sînaryoyekê dikin ji aliyê Iraqê ve bo kontrolkirina grûpên ji yasayê derketî ve her dê Bi daxuyaniyên şermezarkirinê bit yan jî bi cidî dê rêkarê li beramberî wan êne wergirtin. Rêz ihtiram bo cenabê te. Rastî tiştekê seyr e gelek mîdyayê me heta nûke kesê behsî etîfaqatê Cinêf yê sala 47ê behsî bi îngilîzî dibêjinê non-state group evê behsî mîlîşya bes mîlîşya kîne yanî mîlîşya terîfa wa sibahî duzba êkî şwa êxsîr bît bête kuştin çi hesab bû nîne ber çi çiko her eskerek لازم yani qaîdî wî merûf bît yani mesela wezîr dîfaa cilkî wî lazimiyê merûf bîtin Sîlahê wî lazim ye li pêş çav bîtin. Bacek ya ev mîlîşyatê nuke ne cilkê wî tu zanî ev e tabî kê ye. Ne sîlahê wî tu zanî ev e kî ye. Ne baca wî. Mena wê subayî duz ba heke xwe bîte êxsîr muşkileka mezin dê bû çiko nabîte êxsîr. Heke em bizivrîne şerê Iraqê û Îranê ew ê 8 sala. Manê leşker hebûn hindekî dît gotinê Ceyşî Şe'bî. Xul Îranê teamila Îraniya li gel gel wa ne wekî leşkerî bûn hesab kirin ev e mîlîşyat in. Li Iraqê heke çarekê bû va mîlîşyate nebînin. Rastî xirabî gelek bo hikûmeta Iraqê ye. Dirust e hêrişê têne ser herêmê qurbanî me yê heyn bes bo musteqbelî gelek bo hikûmeta Iraqê neye baş e. Gelek dê êne kuştin û em Kurdî bijîn dij kîsê xwe çîtin. Çunku ne hesab leşker e. Bes cana bilî yani ev grûpên hene ev mîlîşatan hene ku yani heker wekî te jê maje pê kirî ku dê bine metirsî pêşbîne ser wan metirsiya heta wezareta berevaniyê yani cihê diyên hikûmetê bi xwe jî bêne armanc kirin çunkî Me vit me nevit nûkebîne beşek di nava hikûmetê de, çi ji aliyê siyasî ve çi ji aliyê serbazî ve. Rastî hekem bîne ser wereqa dirust e yanî berlemanî dengê day bes bo kîş grûpa. Yani em heke bêjin 20 grûpê te hên bes îhtîmale bîstê dî heyn ne merûf in. Nûke hindek hindek grûpê heyn yê Heşdî Şe'bî êt merûf in, qaîdêt wat merûf in, dûrî muşkilêt hosane bes em behsî wat dikin ev ê ne merûf. Yani heta hikûmeta Iraqê seytare nîne li ser, kontrol nîne. Heke kontrol nebîtin yani bo hikûmeta merkezî dê muşkilêt mezin yani anûke meselen hêzêt Emrîkî yani yê fewcekî qesr dikin ew fewce nav şarekê wekî Tillefer bin a Mîsil bît. Bo xelkê Mîsil, xelkê Mîsilê gehiştê merhelekê tirseka mezin yil xelkê Mîsil. Xelkê Mîsil nêzîkî leşkerî ye, nêzîkî cêşî ye bes divê dûrî va mîlîşyate bin. Vicar ser van metirsiyê ser jiyana welatiyan pêşbîne bo nimûne êdî rewş welê bêt şerekê navxwe bi xwe di nava Iraqê de çi bit. Çi welatî li dijî Bo nimûne Heşda Şe'bî, bingeh û baregehên wan a rabûnek hebe çimkî metirsî li ser navçeyên sivîlnişîn çêbûne, berdewam ji aliyê Amerîka û Îsraîlê ve têne bordûmankirin. Yan jî pêşbîne di nêvbera bo nimûne leşker yan jî artêşa Iraqê bi xwe jî li beramberî nekontrolkirina grûpan pêngaveke wisa bête havêtin ku ev metirsiye bêne dêrxistin yan jî bi zehmet e. Heke bizivrîne sala 2006 heftê evê Heşd Şe'bî evê nûke behs dikin ev ne ewilî ye 2007 Emrîkiya bi xwe hindek grûpek çêkirin digotinê sehwe yani heke bîra gelek qaîdê eskerî bêtin bes ew sin nebûn nêzîkî 90,000 xelkê mintiqa Rumadî bûn Diyale bûn bes sedî sedî sin nebûn. Rolekê gelek baş înan di wa şara zan dikin. Bes berlemantarê Şîe. Di berleman de berlemanî de nehêlan eve bibine tiştekî resmî bes ya Heşdî Şe'bî şiyan rolekê lawa îna şiyan bikene qanûn di berlemanê de û deng danê. Cemaeta Sahwa 9000 Emrîkiya maaş danê ez wî wextî misteşar bûm gel hêzît Emrîkî maaşekê baş rolekê baş înan bes nehêlan mînin ew 9000 Hindek bûne esker evî dî bara pitir man bê maaş man bê ew dî hemî gehiştine piştî wextê DAIŞ dest pê kirî nîvek ji wa gehiştine DAIŞ cemaeta berlemantarê Şîe rolekê mezin îna nehêlan bîte tiştekî resmî da evro ew jî bibine mîlîşya û hikmendên Şîayê. Nûke yanî me vêt me nevêt eve biryareka merceiyetê lê vegeriya Şîeyan ser wextê xwe bo şerê dijî DAIŞê hatine danan. Û karîgeriya wan a li ser erd hebin. Pêşbîn e yanî dîsa jî pirêka merceiyetê ji bo ku metirsiyên ser wan a bi xwe jî nemînin. Çimkî metirsîn û ker ser li Îranê bi xwe jî di berdewam in. Ji bo ku Iraq yan jî merceiyeta Şîe ya li Iraqê xwe dîrî van metirsiya bikin. Biryareke hilweşandina grûpên çekdar bidit yên Heşdê. Rastî ev hikûmeta bêtin yanî va hefteyê bêtin hikûmetek bêtin dewrê îhtîmala berlemantarek muqterehekî bidete bidete wa. Geleka sanahiye 50 hezarin an 100 hezarin kene nîvekî ji wa firê kene wezareta navxwe nîvekî ji wa firê kene rastî min min muhaderek li Bexda jî dabû bi ser vî mewzûî ne ya zehmet e micered yani ev cihêlê Heşd Şe'bî cihek hebîtin maaşê xwe welgirîtin min bawere heye ne mesela hindek dê behs ken behsî eqîdeka wesa ye ku bes navî heşde ne subayî tu bike wezareta navxwe tu subayî bike wekî cêşê Emerîkî bike Heres el Wetenî şolekî neyê zehmet e û hikûmeteke bikete dilê xwe şêtin vî şolî biketin. Evroke Cenabê Lîwayê hojdariyeke tund ya Balozxaneya Amerîkayê li Bexdayê hebû, daxwaz welatiyê xwe kirin yekser Iraqê bi cih bêlin, renge naverasta Bexdayê êdî kompanî bêne armanckirin, balozxane, konsolxane bêne armanckirin bi tundî welatiyên Amerîkî bêne revandin. Tu pêşbîniya çi dikî piştî vê hojdariya balozxaneyê? Bi rastî jî metirsî dê gelek zêde bin welê dê dirbên Amerîkayê jî pêz bin. Belê rastî saet çarê vê spê de yanî Serokê Amerîka xîtabek xand behsî gelek êk şiwa eno xilalê va du hefteya dê hêrişet mezin êne kirin bes mirov ji bîr neketin heta nûke 50,000 leşkerê Amerîka yê li Xelîcî yanî dûr nîne ev 50,000 hêrişekê bikin. Ya duwê bo sim'eta her dewletekê heke tu neşê hîmaya hey'ê diplomasî bikin. Musteqbelê vê dewletê dibîte bin hukmê mîlîşyata an esaba. Ev dewletê qedir, ev dewletê qîmeta sefara. Min ê şol kirî ke diplomasî du sê dewleteka. Ew dewleta diplomasî şêt bêt û biçît bi hurriyet Ew dewleta demokratî ye. Eva ne şêtin, ne şerîke tên, ne îstîthmar tê, ne diplomasî tên. Qîmeta wê xwe li Umam Mutehîde, li Camîa Duwel Erebîye, Camîa ewa Îslamî yanî qîmeta wa dê kêm bîtin û hikûmet lazim e piçek quwettir bît ji hikûmeta berê bi şêt îlacekî bo va û îlac ne ya zehmet e jî heke bikete dilê xwe û niyeta xwe safî ketin li gel herêmê û gel hêzê diyê Sinna Yani ila ila şêweyekê serbazî yan jî şêweyekê yasayî dîtina te cana bêlî way. Na wala lazim e ewil car lazim e yasayî bîtin. Çiko yasayî yê gotî heşit lazim hebîtin. Behsî ya merceiyet ket merceiyê fetweka day bo wextekî. Ew wext çû. Yani wextek hebû bo dijî DAIŞ. Ew wext çû yani nema şolê wa. Ya baştir ew e bi zivritin hêzeka yanî li Kurdistanê me hebûn hêzêt pêşmerga bes vê dîmayekê bûne zêrevanî bûne yêt hidûdî ya wa jî geleka sanahî ye dan ne bes cihêlêt wa û evê dî jî helekî bo wa bibînin heke hosa mînît rastî metirsiyeka geleka mezin a hey bo Bexda berî herêmê. Baş e. Cenabê Lîway ez ya berfirehtir behs bikim taybetî jî ev Daxuyaniyên Donald Trumpê li beramberî NATOyê yanê nerazî ye. Ewana çi harîkariyek nekiriye. Heta berpirsên êdî Emerîkî jî bêjin eger NATOyê bi tenê mebesta wan a parastina Ewropayê bi karekê wisa bi taybetî jî metirsiya ji nav nebin, êdî reng e êdî NATO nemînin. Hîn weke nûnerê berê Iraqê di nava NATOyê de evan yanê têkçûna peywendiya di nêvbera Amerîka û NATOyê çawa dibînin paşerojê de pêşbîne Amerîka bi giştî êdî di nava NATOyê de bi derkevet paşeroja NATOyê piştî vê şerê Îranê hîn çawa dibînin? Rastî NATO heceteka geleka baş hebû ku şiya beşdar bîtin. Êk ji saroxê Îranê bin an yê Heşid bin ez niza ji kî de kefte nav sinorê Îranê de. Nav sinorê Tirkiye de. Ev saroxa çûye wêrê de ev heceteka baş bû ba NATO şiya çiku NATO munezemeka dîfaî ne ya hêriş bikete ser dewlete. Bes eve Sebebeke eno bêjte wellahî hêriş hate ser Tirkiye, Tirkiye yek ji endamê NATO, NATO heqê hey. Bes wextê NATO da yanî çi nekir gel gel Îranê mana wê niyet nîne ku şerekî bikin. Ya duwê NATO bê Emrîke ev xwe bes du dewletê tenî ji dervey Ewropa yê NATO Kanada ye û Emrîke ye. Tesîr dil NATOyê de kirin çiku sê parçê Boca NATO Emrîke detin. Bes muqabilî hindê jî çend şerêt Emrîke NATO bi navê Emrîke dikete bi navê NATOyê. NATO bê Emrîke piçeka bi zehmet e çunku hezarata cêşê Emrîkî yê li Elmanya stolekê teyarê twayê li wêre Ya ji hemiya girintir ew fikra Tirkiye jî dikin, Tirkiye mestrîn hêzêt leşkerî yê NATO Tirkiye ye. Dîtina te yanî ne beşdarbîn yan jî ew derfeta baş hebû NATOyê çi bî hêrişî ser Îranê nekirîn. Her Tirkiye bûye yan jî ku giştiya NATOyê bûye bes karê wana berevanî kirine ne hêriş kirine. Rastî ne şert e çiko qeraratê NATO lazim e her 32 dewlet destê xwe bilîn kin. Vica heke Tirkiye destê xwe bilîn kiriba an Luxemburg ya ji hemiya biçûktir neşiyan harî Emrîka bikin di vî şerî de. NATO ne wekî qerara Emrîkayê Trump got diçine şerî hatine şerî. Bes NATO 32 dewletin Îhtîmala bûyîna siyasî lazim e hemî destê xwe bilind kin ku dê beşdar bin. Ev e sebebekê mezin e çiko heke xwe kombonek jî kiriba sedê sedê da dewletek hebîtin wekî Spanya Spanya da destê xwe bilind ketin û yanî zehmeta wa hemî da çîte balaş. Kurtî pêşbîniya nemana NATOyê hîn dikin? Ez bawer nakim NATO ew du salê de zil NATO gelek muhadara hebûn behsî NATO bê Emrîke dî çilêtin. NATO bê Tirkiye dî çilêtin. Muşkila Îttîhad Ewropî yani pişta xwe yani baweriya xwe sedê sedê dane Emrîke. Emrîke parekê mezin, silahekê mezin dijî Rûsya ye. Sînaryaka hey dibêjin NATO ger Rûsya dî çilêtin. Eke NATO çite ger Rûsya hêzeka mezin dî çêbîtin û gelek bêjin NATOyê hatiye ser ku de bîte dijî dijî Rûsya wesanîne NATO berî Hilf Warşoya hatî. Fe tirseka mezin e Amerîka çica xwe nakêşî tişt NATO. Çimku hema xwe kêşa îhtîmala Rûsya serçavit min. Gelek spas berêz Lîwa Sebah Salih Seîd şarezayê serbazî û nûnerê berê Iraqê li NATOyê bi wekî rasta xwîn ji dihokê digel me de bûn. Spas bû.